Belê temaşevanên hêja niha jî ji birî min biriya telîfonê Mihyedîn Îso rojnamevan û yek ji kesên ku îmze kirine li ser vê bangê li gel min e. Mamoste dema te baş bi. Dem baş ji we re û ji hemû temaşevanên. Di destpêkê de em ê ji navê vê bangê dest pê bikin. We navê birî min li vê bangê kiriye. Lê di heman demê de kesê îmze kirine ji hemû welatan e. Ev nav ji ber çi hatiye destnîşankirin? Belê, nav hat destnîşankirin ji ber ku Komîta Amadekar li vê dera li bajarê Brîmenê li Elmanya civata xwe yekemîn û a dida kir. Li ser ew xalên ku hatine nivîsandin wan îmze kir, wan li ser wan ev tiştê hanê nivîsandin wek wek miswedak bû nivîsandin û hazir bû li vê dera me dî ku navê bajarekî tê hebe wek ku Cinêve, wek ku Oslo hebû di demî di berê de. Me dî ino nav bi vî şeklê hanê be wê baş be. Bêtirî xwe ji ber ku komîta amadekar li vê de be lê îmzekirin ji hemû welatayê û ji ji hundirê Rojavayê Kurdistanê û ji hemû bajarê Ewropiyê her yek ku ku me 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 tehdîd kiriye ku rojnamevan bin yan nivîskarîya roşenbîr, çalakvanên sivîl ê mafê mirova ev kesana ê ku wê bêtirî xwe îmze bikin li ser bixwazin vê nama hanê bigihînin aliyên siyasî. Baş e berêz ta niha çend kes derdora çend kesî li ser vê bangê îmze kirine? Heta dema ana li ba me 270 kes in. Îro wê wê wek namak nih wê bê em ê lê derxînin bi navê van her 270 kesî giştik ji vî ê ku di karê wek me got karê rojnamevaniyê yan karê roşenbîriyê dikin. Ev kesana dixwazin vê nama hanê bişînin û hêviya me ew e ku wek nabêje ev aliyên siyasî heta dema ana wa du aliyên siyasî li me vegerandin û li ser van xalê ku me nivîsandin û okey kirine. Em hêviya me em ana li benda tevdemê ne û li benda encûmanê ne. Îşaratên xweş ji me tên. Hêviya me ew e ku ew jî li ser erê bikin ku em karibin karekî bi hev bikin. Baş e berêz ta te got ta niha hin aliyên siyasî hene erê kirine li ser wan xalan, ew alî kî ne yê ku erê kirine li ser xalên ku we destnîşan kirine? Heta ana Hevbendiya Niştîmaniya Kurdî wê erê kiriye a gotî çar partiyên siyasî din tê de ne û Partiya Pêşverû ew wê emze kiriye ana em li hêviya tevdemê ne û li hêviya encûmanê. Belê mamoste Mihyedîn ez dixwazim tu li gel min be, niha ez ê biçim Qamişlo li gel Mihsin Tahir, berpirsê ofîsên xwecehî yên ENKS'ê, mamoste dema te baş be. Mamoste Mihsin, hûn wekû ENKS'ê ta niha we ti helwest diyar nekiriye ji vê bangê helwesta we çi ye? Belê spas ji te û ji temaşevana re. Spas ji her kurdekî ku yekrêziya tevgera siyasî di bîra wî de ye û ku dişopînê ji bo vê arkê netewiyê giran. Ji ber vê yekê jî em bêjin çi mubaderatê dibin ew cihê spasiyê ne, cihê rêz in. Lê gelek cara jî yekrêziya tevgera kurdî bi temeniyat û û bi atîfê cî nagirê. Ji ber vê yekrêzî em werin li meydanê de em bişopînin. Me wek Encumena Neştîmanî Kurdî û wek Tevgera Demokratîk yan ku Tevdem me di sê cara hewldan kirine û em bi hev re gihane peymanê nivîsandî. Yek ji wa peymana Duhokê û berî wê peymana Hewlêrê lê mixabin ew peyman cîbecî nebûne ji ber ku aliyê Tevdemê bawerî bi yekrêziyê nîne. Yek ya dua ew yekrêziya bibe divê li ser bingehekî wadih bê. Ser bingeha neştîmanî, li ser bingeha netewî. Em li hevdû bikin û bikevê warê biraktîk de, ne di rêya Facebook û ragihandinê de. Baş e mamoste Mihsin, mercê we çi ne ji bo qebûlkirin yan jî erêkirin li ser vê bangê? Li ser banga Brîmen. Mercê we hûn wek wane kesê mercê we çi ne ta ku hûn erê bikin li ser vê banga Brîmen? Ti şert û mercê me ji bo yekrêzî û yekîtiya tevgera siyasî kurdî tune, me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ji berê û heta îro em bi yekrêziyê re ne, em bi yekîtiyê re ne, lê divê di warê praktîk de ne di ragihandinê de yek ya dua ev kesê bi vî karî dirabin divê hinkî edalet di banga wa de jî hebe wextê ku alîk Te'dê li Encûmena Niştîmanî Kurdî dike, alîk yek serkirdên Encûmena Niştîmanî Kurdî zêdeyî 56 meha zêndanê wê de ne, alîk ofîsê encûmenê û fişar û dexta encûmenê zêdeyî sê sala li ser efwan ser encûmenê dike, divê ew kes berî her tiştî Av menaxat û û bingehê yekîtiyê ava kin berî bangê bikin. Divê ew kes ji wa kes ew kesê ku vî karî dirabin divê ji wî aliyê desthilat re bêjin, bêjin hinek şert û mercê yekrêzî û yekîtiyê hene. Yek ji wa şerta ne mumkin e ku alîk yekîtiyê bike û û û heval û serkirdeyê wê Cem aliyê dî di zêndanê de ne. Ne mumkin e ez yekîtiyekî bikim ku fişarek û dextek zor li ser me heye. Ji ber vê yekê jî ji wa kesa tê xwestin her du aliya nekin di mêzînekî de bi şêwayekî zelal bêjin wa kesê xwe dibînin desthilat, karê hûn dikin xizmeta yekrêziyê û vê proja me nakin. Em ji wa hevala re dibêjin bila bi dengekî bilind û bi mêranî bêjin ew kesê desthilat ku te'dê û fişarê li Encûmena Niştîmanî Kurdî dikin û serkirdê wê heta îro bi tehma siyasî di zêndanê wa de ne, berî her gavê bila wa kara wa fişara rakin, wa serkirda berdin, êdî gava di doa ewa menaxê, menaxat û. Ardiya Yekîtiyê tê şopandin. Baş e mamoste Mihsin li gel min li gel min bimîne ez ê biçim careke din cem berêz Mihyedîn Îso. Mamoste te li mamoste Mihsin Tahir guhdarî kir, te li daxwaz û xwestekî wî jî guhdarî kir. Ew dibêje divê ev aliyên ku van destpêşxeriyan li dar dixin yan jî van destpêşxeriyan pêşkêş dikin, divê dadweriyê bixin di navbera her du encûmenan de. Bersiva we li ser vê yekê çi ye? Belê, mamoste Mihsin dikeve tenaqudekê, di destpêka gotina xwe de dibêje tu şert û mercê me tune ye ku em karibin bi hevdu re rûnê û di dawî de dibêje divê ku van kesana hinek şert û merca tînin wek girtina berdana van girtiyan û tehdê li encûmanê nekin. Ev bûn şert û merc. Her du her du gotin bi hevdu re mutenaqud e. Ya di da me di di vê bangeha hanê de me dawa yekrêziyê nekiriye, me dawa yekîtiyê nekiriye. Em dibêjin wek partiyên siyasî, wek aliyên siyasî hûn ne dijminê hevdu ne. Birakujî heta dema ana di navbera me de çê nebûye. Em dibêjin bes hûn karibin li ser li ser masa guftugoyê bi hevdu re rûnên û bi hevdu re guftugo bikin. Heta ji 2014 de heta dema ana hûn Wek aliyên siyasî hûn bi hevdu re rûneniştine, ji Duhokê ji ji Kongreyê Duhokê heta dema ana hûn bi hevdu re rûneniştine. Em dibêjin ino wexta ku hûn li ser vê masahî a guftugoyê hûn rûnên hûn ê tiştê xwe ji hevdu re bêjin. Hûn wê çaxê li ser vê masahanê doza berdana girtiya bikin, doza mafê xwe bikin, doza hûn doza çi dikin hûn ê bikin, çi şert û mercê we hebe hûn ê li ser vê masahanê hûn ê bêjin bilmuqabil Çi şert û mercê aliyê din hebin ew ê ew ê dê ew ê tiştê xwe bêjin. Bes gava gava her aliyekî siyasî bêje ez bi ê din re rûnanên ille ji mir dê di cî bibe yek di do si sê çar û aliyê din jî wilo bêje tu carî em li hevdu rûnanên. Guftugo bi vî awayê hanê çê nabe. Divê ku miletê Kurd divê ku miletê miletê me ana Wê be di ber nigar here piştî ev nêzîkbûna Tirkî û Rûsî û Îranî. Em dibêjin şerê di da wê li bajarê Kurdî ge ev nakokiyên siyasî di nav di nav partiyê me dimîne. Krîza Sûrî ev şeş salê wê bi awakî çekdarî nehatî çareserekirin. Em didişin bi aliyê çareserkirina siyasî. Heta dema ana partiyê me siyasî li hevdu nakin ji ber ku şert û merca datînin berî ku guftûgoyê bi hevdûr bikin. Em wek kes 270 kes in, wek roşenbîr û nivîskar û rojnamevan, wek kesnî ku. karê sivîl û mafê mirova dikin, em dibêjin divê gon van partiyên siyasî, van aliyên siyasî rêz û îhtîramê bidin van kesana û û alel eqel em dixwazin bes hûn nerîna xwe derxin. Wek encûman wexta ku hûn dibînin şert û mercê we heye em dixwazin ku hûn nerîna xwe derxin, em vî tiştê hanê dixwazin. Bes wexta ku hûn li me venegerînin yekcar wê tiştekî tiştekî ne ne xweş e hûn di muqabilî van kesana hûn dikin bil muqabil ev gotin muweceh ji tevdemê jî re ne hew encûmanê. Em wek kesî serbixwe em bi alî kir nasekinin em bi miletê xwe disekin wek ku em dizanin em dibînin her aliyekî siyasî li Rojavayê Kurdistanê ew temsîla me siyasî dike çi encûman be çi tevdem be çi çi tehaluf be çi pêşverû be çi hemû partiyên ê ku li wê de ew temsîla me siyasî dikin. Ew karibin bi hevdu rûnên li ser masa guftugoyê dê wê çaxê karibin mafê kurdî. Baş e berêz yanî wek ku mêvanê min jî got ene kesê dibêje beriya niha çend rêkeftinê me bi tevdemê re heye lê tevdemê her car pabendiyê bi wan rêkeftina nakin. Her wiha gelek bang û destpêşxerî jî ji aliyê çalakvan û rewşenbîran ve hatine kirin di van salên borî de. Çi cêwaziya destpêşxerî û banga we heye? Rast e, bes dema dawî wek me got çareseriya Sûrî bi awakî ana tiştî nuh hene, piştî ku Tirkî derbasî ser xetê bûye, piştî ev nêzîkbûna Tirkî û Rûsî û Kongerê Astana ê got dike çêbibe, xelk û alem hemû zanin Sûrî nema bi awakî çekdarî çareser dibe, divê ku herin bi awakî siyasî. Ji bo vê yekê ana Ana tevdem bi hacetî encûmanê ye, encûman bi hacetî tevdemê ye ku bi hevdû re rûnên. Ê ku naxwaze ev rûniştin çêbe ew dijminaytiya Kurda dike. Ew dixwaze ku birakujiyek çêbe. Ji fêda wan e ku naxwaze ev nêzîkbûn û ev li ser vê masa hanê rûnên. Ji bo vê yekê wê şert û merca bînin ku em bi hevdû rûnên. Timî em dibêjin em ne dijminê hev in. Em belkî nakokî nakokî di navbera partiyê me de hene lê berê ne dijminê hevdû ne. Tim di nav wan çênebû em bi hêvî ne ku çênebe. Me ji bo bes mamoste Mihsin me dawa yekîtiyê nekirî di navbera partiya de. Em divên hûn birayê hevdû ne li ser masakê bes bi hevdû re rûnên. Baş e em ê biçin cem mamoste Mihsin. Mamoste wekû berêz Mihyedîn got ew daxwaz dikin hûn li ser yek masê rûnên hûn û tevdemê piştre hûn merc û daxwazê xwe bikin çima hûn vê yekê nakin? Belê ji xwe min got yanî ew mesele bi atîfe û bi daxwazê ji dûredûr gelek cara ew cî nayê. Ez dîsa ji wa kesa dixwazim ew kesê vê mubaderê dikin divê xwe nekin wek yek alî. Divê xwe bibînin hala ku pê dirabin, xwe bibînin wesît. Wesît ku pirsgirêkekî çareser bike divê. Edaletê li her du aliya bi cî bike. Yanî ev kesê ku bixwazin mubadera wa bi cîbecî bibe û ardiyê jê re bixulqînin, ava bikin, divê nebêjin tev demê serkirdeyên encûmenê beri cem te bin lê ser masê bi hev re rûnin. Na, divê xîlafê wê bêjin. Dibê divê bêjin tev demê em wesît in, divê hûn serkirdê encûmenê berdin, fişarê ser wa rakin, Desthilatê ser wa ew bikin, wê çaxê hûn ê karibin ser masekî bi hev re her meselê guftogo bikin. Lê vêca wextê ji me bixwazin, bêjin bila serkirdên we girtî bin, ber fişar ser we hebê, ber dext ser we hebê, ber. Belê, peywendiya me li gel Mihsin Tahir hat birîn. Gelekî spas ji bo her du mêvanê min. Mihsin Tahir, berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKS'ê bi riya Skype'ê ji Qamişlo li gel min bû. Her wiha Mihyedîn Îso, rojnamevan bi riya telîfonê ji Brîmen li gel min bû.